Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn. Tercuma Riyadussalihîn du. Nivîskar Îmam Newewî. Tercume werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Xwişk û birayên delal, me ev dersa ji beriya vê de ders ders tercuma Riyadussalihînê kiribî. Me pêş me ji pêşgotinê dest pê kiribî, ji muqeddîmê em hatibî qeft qeftka sisa ya muqeddîmê ji dera em mayî tî em ê xwe de hez ke dest xwendina xwe bikî, em ê dewama xwendina xwe bikî. Li vê pêşgotina xwe de, muqeddîma xwe de Îmamê Newewî hûrî dibêje. Dibêje, Felîhaza kânel eyqazu min ehlîha humul ubbadu. Ji ber va qeysê me gotîn, va tiştê ji beriya niho me gotîn, ji ber va tişta kesên hişyar, kesên xwedan aqil ji ehlê dinyayê, yanî ew ên ku li jiyanê de ne, dijîne li dinyayê de niho, li ser qeydê heyatê ne, Ji wa kesên aqil humul ubbad, ew ew ên ku evdîtiya Xwedayê xwe dikin, guhê xwe didin emr û nehyê Rebbil Alemîn yê Xwedê Teala, yanî yên aqil û yên hişyar ew in, yên di li xewa xefletê de nin û razayî ne. Wa e'qelun nasi fîha humuz zuhad. Fîha yanî li vê warê dinyayê de, li vê darê dinyayê de, li vê dinya he de kesê ku ji hemiya, însanê ku ji hemiya aqiltir kî ne? Ew ê ku qeder bimînin dinyayê de qîmetê didin dinyayê, qeder bimînin axretê de qîmetê didin axretê. Yanî heyata dinyayê Pêşberî, hinberî, heyata, jiyana axretê weke çi ye? Weke em bijî beledî ki vede. Yanî bele, re'd, beledî ki vede ku veca ew beledî tê ke vedide û dûra xwe ronahî dike, dûra xwe ronahî dike û çend saniyekê de ditemire, ditefî. Lê belê veca roj bi timî Bi saetan bi saetan derdora xwe ronahî dike. Vêca ferqa em bijî beledî, vedana belediyê û beledî yanî tirkî dibêjin şimşek û bi erebî dibêjin re'd. Yanî ferqa wê û tirîja tavê çiqas heye, yanî çiqas tirîja tavê kurttir e û tirîja tavê ronahiya tavê ya rojê çiqas Bi dûmtir e welî heyata axretê bêhtir bêhtir heyata dinyayê dûmtir e û dirêjtir e. Vêca mirovê yanî ji hemiya kesan aqiltir kî ye? Ew ê ku çiqo mînin dinyayê de ewqo qîmetên din dinyayê, çiqo mînin axretê yanî heyata wê axretê malûm e ebedî ye û nemirî ye, li wê de mirin nîne. Ew xwe qîmetê didin axretê û ji bo riheta axreta xwe, ji bo destxweyêxistina ceneta Rebbil Alemîn xwe diêşînin. Yanî aqiltirînê însanan ew ên ku zahid in, yanî zêde zêde qîmetê nadin dinyayê. Qala Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu lî gotiye, Innema meselul heyatid dunya kemain enzelnahu minessemai fextelata bihi nebatul ardi mimma ye'kulun nasu vel en'amu hetta iza exezetil ardu zuxrufeha ve zeyyenat ve zanne ehluha ennehum qadirune aleyha Etaha emruna leylen ew neharan fecealnaha hasîden ke'en lem tegne bil emsi kezalike nufassilul ayati liqewmin yetefekkerûn. Ev li vê ayete he de mînakê dide li ser jiyana me ya dinyayê. Ev warê ku em tê de li vê heyata me ya dinyewî de mînakê dide ser vê dibêje, Înnema meselul heyatid dunya, mîsal û mînaka heya vê heyata dinyayê, vê jiyana dinyewî ku em niho li tî de, mînaka wê weke çi ye? Kemaîn enzelnahu minessemayî, weke barankê ye, weke avekê ye ji asîmana em diherikîne, em diherikînî, em dirijî û em dibarînî, weke barankê em dibarînî, Rebbilalemîn dibêje. Fextelata bihi nebatul ardî Bi sebeb wê baranê wextê ku ew baran ketiye ser rûyê erdê nebatat û geya û hişînahiyên erdê bor dibine, pir dibine û tekil hev bine. Yanî welî welî hişînahî zêde dibe wey giyayê biharê û tekil hev dibe û xwe ley diwerîne. Yanî teke yanî bor dibe û geş dibe. Mîmma ye'kulu nas wel en'am û vêca ji wî ji wa dexl û dana, ji wa giyaya hem însan dixwin û hem jî heywan dixwin. Wey giyayê bihara, wey kûzên em bijî çiya û wey mesela em bijî dexl û danên rebasên deşta û latka. Dewlet serê wê baranê veja ew geya tekilhev dibe û heywan jî dixwin û însan jî jî dixwin heta îza exezet el erdu zuxrufeha nîhayet ers yanî rûyê erdê xemla xwe hildigire dixemilîne barê xwe hildigire û wezeyyenet xwe dixemilîne. Xweş dibe û spehî dibe rûyê erdê bi kulîlk û em bijî bi geya û nefelo û ketê rûyê erdê welî geş dibe û spehî dibe. Wa zanne ehluha ennehum qadirûne eleyha ehlê rûyê erdê yanî ew însanê ku ser rûyê erdê ew dexl û dan û hişînahî dîtîn bêje karê me kar e, îşê me îş e û êdî ev ti coj destê me dernakeve her yê hûlî be, her yê bihar be û her yê hûlî xweş xweşik û rind be û delal be û spehî be ev rûyê erdê. Hingê dinêrin etaha emruna leylen ew neharan yan şêf yan rûj emr û fermanê me emr û fermana me tê yanî em emir dikî em ferman dikî fecealnaha hasîden em em wî gayê welî çêdikî hişk dikî em dikî pûş û heç wekî hatkî durîtin heç wekî hatkî çinîn û hatkî durîtin û ke'en lem texne bil emsê Heş wekî duhî feyde nedaye însana. Heş wekî duhî roja duh roja duh heş wekî ne welî geş û spehî û rind û delal û xemilî. Heş wekî ne ew ew geya ew rûyê erdê û ew kulîlik heş wekî ne ew welî bi timî tê guherîn. Kezalike nufassilul ayati li qewmin. Kezalike nufassilul ayati liqewmin yetefekkerun. Ew însan ji bo wa însanên ku tefekkur dikin, difikirin û aqlê xwe dişixulînin, em delîlên xwe, ayetên xwe, îşaretên xwe û hûlî berfirehî û bi tefsîlatî ji we re beyan dikî, ji we re dibêjî. Yanî mîna ku heyata dinyayê dike çi? Weke em bêjî baranek bibare, bêje sebeb wê baranê dexl û dan û niwal û em bêjî lat û û kûz û hemî bixemile bi hişînahiyê bi kulîlka Çend roj sera neçe çend roj sera neçayî tu nêrî yên yê hişk bî yê bî pûş heç wekî hatî dirûytin heç wekî ne ew dexl û danê duhî û yên temamen hat tebdîlkirin û hat guherîn heyata dinyayê jî hûl ye. Mesela mû zarok e mû dibe law mû dibêje êdî ti kes nikare pişta min bide erdê ez ê her hûlî bim mû hingê nêre Mû def nizilê va nizûlê va diçe, mû extiyar dibe, mû dîsa dibe weke zaroka û heyata dinyayê hûlî hûlî çi ye? Hûlî û muweqet e û varê dinyayê mayîna varê vê dinyayê de welî zemanî kurt e. Çiqa dirîj be emrê ma çiqa dirîj be dîsa kurt tê hesabê. Sûreyê Yûnûs ayeta 24 ê. Wel ayatu fî hazal ma'na kesîratun. Gelek ayetê Quranê di vê manayê de hene. Yanî behsa heyata dinyayê û hemberî heyata axretê, muqayesa heyata dinyayê û axretê dikin, gelek gelek ayetên Quranê hene. Weleqed ehsenel qaîlu yê ev beytka he gotî, ev qeftka heya şi'rê helbestê gotî, Çiqas behî gotiye. Ji helbestê bi erebî Îmam Newewî neqil dike, yê ev qeftka he gotî, yê ev. Beytka he gotî, ev malka he gotî, çi qas behî gotiye? Gotiye çi? Inne lillahi ibaden futana, tallaqu dunya ve xaful fitena, nazaru fiha felemma alimu enneha leyset li hayyin wetena, cealuha lucceten vettexezu salihel a'mali fiha sufuna. Em ê tercûme bikî wergerînî zimanê me yê kurdî dibêje Înne lîllahi îbaden futana. Ji Rebbil Alemîn re hin ebdên, hin însanên bi aqil hene. Yanî xwedan zeka, zekî û aqil hene. Hin ebdê Xwedê ne, hin ebdê Xwedê hene zekî ne û aqil in. Tellaqû dunya we xafûl fitena. Dinya sê telaqa dinya berdane. Dinya berdan e. Wê heşkuyekê jina xwe berde, dinya berdan e we xafûl fitena. Çim çira berdan e? Çira ev dev jî berdan e? Çimku ji fitna tirsan e û xofa wa xofa fitnayê fitnê ku mesela axireta xwe ji bîr bikin, Rebê xwe ji bîr bikin Xewfa vê ketiye dilê wa de. Malê me vêja dinya çi ye xwişk û birayên delal? Dinya, alim dibêjin sê rûyê dinyayê hene. Rûyek li Rebbil Alemîn, marîfeta û naskirina Rebbil Alemîn dinêre mû ser rûyê vê erdê Rebê xwe nas dike. Mesela mû em bêjîn Dexl û dan û kulîlk û heywanata asîmana behra berja mû dinêre mû Reb weke eynekê mû ezameta Rebbê xwe, qudreta Rebbê xwe, esmayê Rebbê xwe tê re dibîne, mû Rebbê xwe tê de nas dike. Ev eyna merîfeta naskirina Rebbil Alemîn e. Ev rûyê dinyayê rûyek spehî ye, rind e. Rûyê di latka axretê ye. Henî Pêxemberê Xwedê gotiye çi? Gotiye, Ed-dunya mezre'etul axire, Dinya latka axretê ye. Tu çiqa ji bo axreta xwe û kiryarên qenc, xêr û xêrata bikî, bi vê awayê, bi vê niyetê tu li dinyayê bixebitî û ewqa axreta te memûr bibe û ewqa axreta te xweş bibe. Bêje ev rû jî rûyê spehî ye. Rûyê de rûyê ehlê ehlê xefletê ne. Yanî ew meydana meydana însanên xafil in. Însanê xwedêjibîrkirê xwedêjibîrkirî ne û axretjibîrkirî ne. Bîra we xwedayê wan nayê, bîra we axreta wan nayê. Veca we heşk û alima gotîn, Ed-dunya cîfetûn we We talîbûha, we talîbûha kîlabûn. Dinya weke haşa kelaşik merar e, vêca ewên ku ser dinirijin hevû de û ser digirin şer, diminin qirka heva û şer û şabaşê dikin ser dinyayê, ew haşa weke san e. Teşbîha we weke san e çawa ser kelaş, kelaşê mirî, merar dinirijin hevû de û pistoyê hev de tên û hevde diêşînin. Yanî sê rûyê dinyayê hene. Di rûyên wê spehî ne, rind in, baş in, Xwedê û Xwedê û Pêxemberê me eleyhîssalatu wesselam teşwîqa me kiriye ser va, her du rûyên spehî, rûyên ne baş û men'a me jî hatî kirin û ji me hatî xwestin em tê de zahid bî, ew rûyê Rûyê meydana ehlê xefletê ne. Yanî ew rûyê wê tîrguneh e û bêemriya Rebbilalemîn tê de tê kirin, tiştên guneh tê de tê kirin, rûyê nebaş ev e. Vêca telleqû dunya we xafûl fitena. Vêca dinya berdan e. Kîş dinya berdan e? Ev ew dinya ku rûyê sisa. Ne ku rûyê ewil ne rûyê didwa, rûyê sisa. Wey tiştik sêrû ye. Rûyê ewil bo qenc e, rind e. Rûyê didwê jî welî ye. Rûyê sisê Rebbilalemîn teşwîqa me kiriye em dev jî berdî, em îltîfatê pê nekî. Telleqû dunya, dunya berdan e, we xafûl fitena, ji fitna tirsan e. Fitne çi ye? Yanî ji bîrkirina Xwedê, ji bîrkirina axretê, ji bîrkirina emr û nehyê Rebbilalemîn vêca ji wê tirsan e û dinya berdan e. Nazarû fîha, vêca fikirîne li ser heyata dinyayê, felemma elîmû, wextê ku vêca fêhm kirine, wextê ku vêca zanîne ku enneha leyset li heyyin wetena, ji bo ti zîrûha, ji bo tik ti jiyandara û ti ew kesê ku dijîn ji bo ti kesê ne wetena, ne war e. Yanî fêhm kirine, nêrîne li dinyayê, nêrîne. Zanîne ku ev dinya ne warê bi timî ye, ne warê daîmî ye ji bo ti zîruha, ti jiyandara. Wextê hûlî vêca zanîne ce'elûha lucceten, gotine ev dinya weke behrkê ye, wettexezû salihel e'malî fîha sufûna, vêca emelên salih, kiryarên qenc, kiryarên baş ji xwe re kirine weke keştîkê, weke gemîkê ser vê behra dinyayê. Yanî tê de noqî nebin, xerq nebin, xwe tê de winda nekin. Vêca emelên salih ji xwe re kirine weke gemîkê, keştîkê û ji wa emelên kiryarên qeş dernakevin heta biçin sahilê yanî keviya beja silametê ku cinnet e. Heta ser emelê xwe yê bi emelê xwe yê qenc weke gemîkê mesela tê vê dinya heta ne nexeriqin û nexeniqin Manen heyata wa neçe helakê û welî ser wê gemiyê bi emelê qenc biçim ki biçîn keviya lîmana beja cinnetê. Welî welî. Feîza kane haluha we sifetuhu haluha ma weseftuhu we haluna we ma xuliqna lehu ma qeddemtuhu feheqqun alel mukellefi en yuzhebe binefsihi me en yezhebe en yezhebe binefsihi mezhebel exyar ve yesluke mesleke ulil nuha vel ebsar. Feîza kane haluha ma weseftuhu Madem ku hal û pergalê dinyayê wê heç ku min gotiye, wê heç ku min teswîr û tewsîf kirî, min gotî gava de wey ayeta min neqla ayeta Quranê kir, min neqla qeftka û beytên şi'ra kir. We madem kî halê dinyayê we heç ku min gotî wel ye, we halûna we ma xuliqna lehu ma qeddemtuhu halê me û halê armanca ku armanca me ye ku em ji bo hatî afirandin, em ji bo ji bo wê hatî xuliqandin, yanî armanca me û halê me Li vê dinya heda we heç ku min gotî wel ye, madem hûl ye, fe hequn alel mukellefî, çiqa kesê ku mukellef, yanî aqilê wî hebe, aqil be, balix be, mukellefê bi emr û nehyê Rebbil Alemîn bi ser her kesê wezîfe ye, en yezhebe bi nefsihî mezhebel exyar, rêka kesên bijare, rêka kesê kesên Qenc bigire, exyar ew ê ku xîrdar û ehlê xîrê, ehlê qenciyê û ehlê başiyê ne, rêka wa bigire û ser rêka wa rêva biçe. We yesluke mesleke ulîl nuha wel ebsar, rêka rêka wa kesa bigire ew ê ku xwedan aqil in û besîreta wa vekiriye, Çavê wa dibîne, bi îbret dinêre û heqîqetê dibîne, vêca kesê mukellef lazim e wezîfa wî çi be? Birêko kesê aqil de biçe, kesê xwedan besîret va de biçe, kesê ku li ser heqîqeta bifikire û îbreta jî bigire, rêka wa de biçe. Weyeteehhebe bîma nebbehtu eleyhî. Vêca weyeteehhebe Xwe hazir bike. Haziriya xwe bike ji bo bi çi? Bîma nebehtu aleyh ji bo çi? Bîma nebehtu aleyhî ew ew tiştê ku me dîqeta hewe celb kirî ser. Yanî me anî pîş çavê hewe vêca xwe ji wê ji wê re hazir bike ku axiret e, ku nîmetê Rebbil Alemîn e, ku xwe xwe parastina, xwe vedana ji ezabê Rebbil Alemîn e, ji cehnema Rebbil Alemîn e. Ve aswabu tariqin lehu fî zalike ve erşedu ma yeslukuhu minel mesaliki etteeddubu bima sahha an nebiyyina seyyidil ewwelîne vel axirîn. Vêca ve aswabu tariqin lehu fî zalike ji bo mirovî, ji bo însanî, ji bo vê armanca he rêya herî rêya herî rasttir û rêya rêya herî durusttir Ji bo vê armancê ji bo armanca xwe bîne cih û bike armanca xwe ji bo însanî we erşedu ma yeslukuhu min el mesalîk rêya herî rasttir ku însan pê bigire û pê de biçe rêya ji heriya herî erşedtir û rasttir û durusttir çi dişte? Et-teeddubu bima sahha an nebiyyina seyyidil ewwelîne wel axirîn. Edeba yanî edebêj wa hedîsên pêxemberê Xwedê bigire. Ew hedîsên ku sehîh yanî bi durustî û ewledarî hatîn ji me re. Hedîsên sehîh, hedîsên durust û hedîsên qet'î ku ji Pêxemberê Xwedê hatîn kayîn me, vêca edeba xwe ji wa hedîsa bigire. Wa ji xwe re bike ronahiya rêka xwe, rêya Xwedê de biçe û vêca îşareta weke wa îşaretên trafîkê, trafîqê û wa hedîsên Pêxemberê Xwedê ji xwe re bike weke îşaretekê, weke lambekê vê rêya jiyanê de. Bîma sehha an nebiyîna seyyidil ewwelîne wel axirîn ew Pêxemberê me ye ku reîsê û efendiyê û serokê Ewwelîn û axirîna ye, yên însanê borî û yê bên, we ekremu sabiqîne wel lahiqîn, qençtirînê yên çûyîn û yên mayîn e. We selewatullahî we selamuhu eleyhî we ela saîrin nebiyîn, rehmeta Xwedê û silavên Rebbil Alemîn ser wî be û li ser pêxemberên di jî be, pêxemberê ji xeyrê wî ser wa jî be. Weqed qale Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu lî gotiye, Ve teawenu alel birrî ve teqwa, Ohrîkayê hev bikin ser qenciyê û ser teqwatiya Rebbil Alemîn. Yanî ohrîkayê hev bikin. Yanî min jî ji xwe re kê weke wezîfekê ev o hedîsa bicevînim ji hewe re û qena qenciya min li hewe bibe û ez jî ohrîkayê hewe bikim. Pişkê feyda min bikî hewe. Rebbil Alemîn gotiye çi? Ve teawenu alel birrî we teqwa. Bir mana qencî ye, teqwa jî mana xwevedana ji pî emriya Rebbil Alemîn e, peyonîna emrê Rebbil Alemîn e. Ser vê qas, ser vê tiştê alîkarî hev bikin. Sûreyê Maîde ayeta diduê, Ve qed sehha an Resûlîllahî sallallahu aleyh ve sellem, Ji Pêxemberê Xwedê aleyh selam bi terîqêk sehîh, bi rêyek ewledar hatiye ku Pêxember hûlî gotiye, Ennehu qal, Wallahu fî ewnil ebdî ma kanel ebdu fî ewnî exîhî. Middetê ku, heta ku mirov li alîkariya birayê xwe yê misilman de ye, Rebbil Alemîn jî alîkariya wî dike, li alîkariya alîkariya wî de ye. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta dersek me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.